Berê xwe bide wê dara keska bi xeml. Demekê salê bi ser de diêt, ew jî wekî wî mirovî lê diêt yê bala bi ser de hatîn. Belgêt wê hemî it weriyên û darekê req dimînit. Belê rihek di nav de dimînit, jiyanê ji dest nadet. Germiyeke wisa didetê ew xwe li ber sermaya dijwara zivistanê bigirit heta bihar bêt. Bi ser ve, eger tu berê xwe bideyê, dê bînî ya miriye. Belê seadet û jiyana durist e di hinava de ya heyî. Mirovî jî divêtin ev xerîze li nik hebit. Û eve ye menaya durist ya razîbûna bi qedera Xwedê, ku tu nexweşiyê di dinyayê e bi rengekî wisa tewîl bikey hindek menayê xweş e di nexweşiyê bîniye der. Hingî musîbet e di çavê te de dê bine xelat. Ne çunkî tu pê naêşî, Belkî çunkî tu dê hindek menaya tê îniye der, xelkekê dî tê nayîn te der.